zarok û zewac merût karin bêjin yani zewac serê xwe tiştekî cuda ye zarok bûyîn tiştekî cuda ye ama me xwebin di em bêjin di vî pergala bavik salarî de zewacandina zaroka pir tiştekî wisa hêsan pir tiştekî wisa normal hani wek dibe bi navê qederê hatiye girêdanê îşte zewaca wî pêşxistiye bi navê îşte em bêjin ürf û adet ev zewac em bêjin di nava civakê de di nava gelan da daye qebûlkirin tabii ki zewancandina zaroka bi çi şêwazê ne aliyê tenduristî ne aliyê civakî ne aliyê ehlaqî ne aliyê çandê ti car nayê qebûlkirin em dikarin bêjin temamê bi zihniyeta bavik salarî aslında ev zewac hatiye pejrandin û nava civakê de hatiye qebûlkirin ji bo wî jî em bêjin zewacandina zaroka di asta em bêjin zarokan de tabii ki ew kirinaye xuya kirin yani em bêjin aliyê tenduristî de aliyê derûnî de aliyê em bêjin hem fîzîkî hem derûnî mesela em bêjin neqebûl kirin yani çawa em bêjin zarokekî 12 salî 13 salî em bêjin here ji temenê mezin yekî ra bizewce ku ew zarok em bêjin hîna de asta dibe derûniya wî de asta xwendinê de ye asta fêrbûnê de ye asta em bêjin lêstînê zarokan de ye asta ji xwe re em bêjin heval çêkirinê de ye ser vîya rabin em bêjin malbatekî berpirsiyartiyekî malbatekî berpirsiyartiya zelam an jî jin da berpirsiyartiyekî em bêjin wisa zewac bi xwe berpirsiyartiyek e di nava civakê de wisa bixin bin bandora bi vî berpirsiyartiyê tabii ki em bêjin alî derûnî de tu cara em bêjin zarok qebûl nake yani mînak em bêjin pir zarok me dîtinin hani temenê zarok de zewicîne dayikên me henin pîrkên me henin xatiyên me henin mesela dema behsa xwe û zewaca xwe dike taybet vêya dibêjin dibêjin ez zarok bûm elber derê min dilê me mezekir hin jin hatin mala diya min û me mezekir diya min gazê me kir û got were em me birin cilekî kirin ber min gotin daweta te min nezanî dawa çi ye min gotiye qe ez ê biçim ez ê carî werim ama ez çûm malekî din û yekî min nas nedikir min girt bû zelamê min tiştekî me fêm nedikir tiştekî min nezanî bû zewac çi ye jin çi ye mêr çi ye hema min ji lêstogê me qut kirin û anên min zewicandin yani temenê piçûk da zewacandina zaroka û aynı zamanda dibin dayîk jî aliyê em bêjin fîzîkî de tabii ki tişte herî xeter e yani em bêjin hîna fîzîka wî bi xwe mesela negihîştiye tam çê nebiye tam mezin nebiye em bêjin tam nihatiye wî astê ama di wî fîzîka piçûk de wisa zarok anîna dunyayê aliyê fîzîkî de taybet wî hem zorlama dike em dikarin bêjin gelek însan bi wî şeklî esnayê zarok çêkirinê de jiyana xwe ji dest danin yani hani gotinekî civakê heye dibêje işte çiqa zû bizewicînê ewqa zû yê bi wî malbatê re yê germ bibe yani işte ev çi ye aslında ev çiqa piçûk bizewice aslında ewqa zû dikeve bin hîmaya wî malbatê daha zû dibe kole koletî daha zû qebûl dike û em bêjin evkî wî malbatê çi be şahsê aslında şahsê em bêjin zihniyeta malbatê bigire di şahsê civakê de ji bo zihniyeta civakê ew însan çawa bibe kolê wî civakê kolê wî malbatê pêwîst e qural û qeyde û çand û ziman û werhesil hemû tiştê wî civakê di wî jinê de were şekil kirin yani niha pirsgirêk em bi xwe wek jin em pirsgirêkê xwe zanin em me jiyan nekiriye jiyanekî direwîn jiyanekî sexte jiyanekî em bêjin bi zihniyeta baviksalarî ji me re hatiye avakirin û em tê de jiyan dikin pirsekê wisa derdikeve tabii em ê çi bikin em ê qedera xwe razî bibin wayê wan gotiye em ê wisa berdewam bikin an em ê beramberê vê tekoşîn bikin taybet em bêjin beramberê pergala pêwîst e alternatîfekê hebe niha alternatîfa ku beramberê vî pergalê heye çi ye em dikarin bêjin pergala serok apo ku daniya ortê pergala netewa demokratîk e yani
دنابا پرگالا نتو دولت تا پرگالا نتو دموکراتیک پیوسته ام پیش بخن یعنی تبت هر دایی که چه خون صحت کرد ویرا بجید من اف نخواشی بره من اف زحمتای برم حتی من هین ساپیانی خسته گره هین هیچ بچیک نزاوجن بلاگز يعني عم بني عن يعني هيج 25 كيما بلا بلا حتى 25 جي يعني عندك خفام كي خو سابي خاب بگيرن محتاجي كسي نبه محتاجي زلمه نبه او كچا چوبر دوره زلمه وجه کبا ماله کبا زارو کی دی چه جیانا و زارو کی نم و کچه نم و دی چه جیانا خفام نکه حتی جیانی که داده زارو کی خو و بخوا چه جیان نبی حتی وجه زارو کی مرزین کتن تو هنده عقلیان پیچک وصابن عقل بن فاما بن دکو عقل بدن و زارو کاش وید بیدن اگه او خوا زارو که چه زارو کی مرزین کتن ضرر و چی ایدی عقل چی یدی چش دنیا خفام نکه چه جیان خوا نبر چه جیان بخوا ندید چه جیان ندید چه امر خوا ندید یدی نزانی روش چاچی شف چاچی تم امر خوا جیان خوا همه زوی ظلمت زوی زارو کی یدی جیان و نامینید چه جیان و مولا بو بخواد بد یعنی اینها خواهشی که چاجی یا مولا بو بخواد بن سر بخونه کس برانی نه کس حکمه لگن کس زویه لناکتن دما چو دف ظلم حکمه خاصیه تعبا زاروکی نخواشی ماله همه تشت هیه ایدی عمه جیانو همه مولا بو بخواد دماش زوجی جیانو نینه